Çûna hêzên Pêşmergeyên Roj ji bo xaka Rojavayê Kurdistanê hêvî û umîdeke mezin li cem xelkê sivîl yên Kurdistana Sûriyeyê çêkir û herdem digotin ku eger yekrêziyek û lihevhatinek navbera aliyên Kurdî çi siyasî be yan jî leşkerî be çêbe êdî tu kes nikare derbasî nava xaka Kurdistana Sûriyê bibe. Lê nepejirandina PYD'ê ji hebûna hêzên Pêşmergeyên Roj, dilê xelkên sivîl bi wê yekê hate şikandin û çelmisandin û metirsiya pêkanîna Tirkiyeyê ji operasyoneke leşkerî zêde bû. Di dema ku rojane partî û aliyên Kurdî li Kurdistana Sûriyê di tometbarkirina hevdu de berdewam in, aliyên Erebî nexasim yên opozisyona Sûriyê bi her du beşên xwe yên siyasî û leşkerî bi dengên bilind bang dikin û dibêjin ew bi operasyona Tirkiyê re ne û piştevaniya xwe jê re radigihînin. Li bajarê Ezazê yê bakurê parêzgeha Helebê ku ew bajar di bin kontrola Tirkiye û grûpên çekdar de ye, 150 ji êl û hozên opozisyona Sûriyê piştevaniya xwe ji operasyona Tirkiyê re dane xuyakirin. Bi amadebûna Serokê Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyê Abdurehman Mistefa, 150 ji hoz û êlên opozisyona Sûriyê li gundekê ser bi bajarê Ezazê ve li hev kom bûn û piştgiriya xwe ji pêkanîna Tirkiyê û grûpên çekdar ji operasyoneke leşkerî re dane xuyakirin. Ji bilî wê yekê ji dema ragihandina Serokê Tirkiyeyê ku ew dê bi operasyoneke rabe û ta niha grûpên çekdar bi dil û can amadekariyên xwe di beşdariyê de anîne ziman û her wiha di amadebaşiyê de ne. Berovajî wê yekê PYD li ser biryara xwe rejde û nahêle pêşmergeyên roj pê re beşdar be, lê li hember de hêzên erebî, êranî, siryanî dipejirîne û tevlî xwe dike. Ku bi yekê bihaneya Tirkiyeyê tê sepandin û çespandin û agera pêkanîna operasyoneke leşkerî careke din vedibe.